Berî derbasî nava bultenê bibim, tiştekî ji we re bêjim. Temaşevanên hêja, Rûdaw her demê di rojên xweş û nexweş de bi we re bûye bêguman, me tu caran hûn bi tenê nehiştine. Di vê felaketa erdhejê de jî ya zelzelê de jî em bi we tenê nahêlin. Hûn li ku derê bin, hîç meraq nekin, çi li Tirkiyê bin, çi li Bakurê Kurdistanê bin, çi li Sûrî û çi jî li Rojavayê Kurdistanê bin. Spas hûn li gel me ne, alîkariya me dikin û em jî dengê we, êşa we digihînin hemû dinyayê. Ajansên herî mezin yên li dinyayê tîmên Rûdawê belav dikin, dîmenên Rûdawê belav dikin. Me reqemeke telefonê ji we re amade kiriye li ser WhatsApp, Viber û Telegramê vîdeoyên erdhejê bigihînin me, em ê jî li ser ekranê Rûdawê belav bikin, ji me re bişînin. Ew telefon 24 saetan, 24 demjimêran ji bo we vekiriye. Li ser ekranên Rûdawê jî hûn ê bibînin. Reqema telefona me ya online 00 964 750 531 000 9. Li cem xwe binivîsînin û kengî we xwest, we çi saetê xwest dîmenên xwe, dîmenên ku hûn digirin ji me re bişînin. Dest pê dikin. Hejmara qurbaniyên erdhejê li Sûrî li Rojavayê Kurdistanê bilind bûye. Bûye 2662 kes. Hîn jî bi sedan malbat di bin kavilên avahiyên wêrankirî de ne. Rêkxistina Berevaniya Sivîl a Sûrê ku weke Komsipiyan tê naskirin, di daxuyaniyekê de got, ji ber erdhejê 1262 kes li bajar û bajarokên bakurê Rojavayê Sûrî yanî Sûrê û deverên Rojavayê Kurdistanê, Efrîn jî di nav de, canê xwe ji dest dane, 2285 kes jî birîndar bûne. Ji aliyê xwe ve Wezareta Tenduristiya Sûriyê jî dibêje, heta niha li navçeyên di bin kontrola hikûmetê de 1400 kesan canê xwe ji dest dane û bêhtirî 2700 kes jî birîndar bûne. Hîn li bajarên bakurê rojavayê Sûriyê bi sedan malbat di bin kavilên erdhejê de ne. Îro tîmeke Heyva Sor a Qatarê û tîmeke Misrî gihîştine nahiya Cindirêsê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Di erdheja Sûriyê de cihê ku herî zêde ziyan dît Efrîn e, bi taybetî jî Cindirês e. Xelkê Cindirêsê ji Rûdawê re axifîn, dibêjin heta niha kesên ku di bin kavilan de mane Ji kesên ku hatine derxistin hejmara wan zêdetir e. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê wergirtine heta niha 72 avahiyên ku bi ser xelkê de hilweşiyane hîn jî weke xwe mane û destê tîmên hawarçûnê jî negihîştine wan. Resûl Xelîl ji herêmê ji Rûdawê re axifî, bang li hemû rêkxistin û saziyên mirovî kir ku xwe bigihînin hawara Cindirêsê. Ev jin li jêr kavilê avahiyeke bajarokê Cindirêsê ye. Hawar dike lê xwebexş bi destên vala hewla hildana paşmayan didin. Ne dûr ji wî kavilî, tîmên hawarçûnê berve kavilekî din dibezin. Piştî hewlên pir, zarokekê bi saxî ji bin darûberan rizgar dikin. Dîmenên herî nû ji nav bajarokê Cindirêsê sibeha Çarşemê hatine kişandin û ji bo Rûdawê hatine şandin. Bajarokekî bi temamî wêran bûye. Li gor zanyariyên ku Rûdawê wergirtine, Heta niha 72 avahiyên hilweşiyayî bi ser nişteciyên xwe de bi serê xwe ne, destê tîmên hawarçûnê negihiştiye wan. Resûl Xelîl ji herêmê ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî û bang li hemû rêxistin û saziyên mirovî kir ku di hawara Cindirêsê biçin. Bang û hawar ji raya giştiyê cîhanê re, ji rêxistinên mirovahî û alîkariyê re, ji demîrê cîhanê re, ji hemû cîhanê re, ji hikûmeta re. Îro li bajarê Cindirêsê felaketek mezin çêbûye, bajar kavil û wêran bûye, qiyamet rabûye. Heya niha xelk di bin. Kavilan de nale nale. Amûrên kêm ên heyî ne li gorî meznahiya karesatê ne. Miletê Cindirêsê bi hacetî tîmên alîkariyê ne, bi hacetê alata ne, bi hacetê treksa ne, bagira ne, bi hacetê alîkariyên bijîşkî ne, bi hacetê doktora ne, bi hacetê dermana ne, bi hacetê nexweşxana ne, bi hacetê xwarin û vexwarinê ne, bi hacetê betaniya ne, bi hacetê çadira ne. Bi hacetê her tiştekî ye. Li Cindirêsê bêhna mirinê tê, li Cindirêsê nalenala zarokan e, qêrîna birîndaran e, bi hacetê alîkariya we ye, hawara we ne. Piştî erdheja ku li Cindirêsê xistibû, yekser nişteciyê wên hawara xwe digihandin hemû dinyayê, lê alîkariya pêwîst negihiştiye wan. Îmdadê bijîne ji tevî xelkakî di bin de mayî xelkî mir kes tine le bes binire alî me binire miletîn di min de îşî ye milet heye bila xêra we bê. Çavkaniyên ku ji Cindirêsê ji Rûdawê re axivîne, didin zanîn ku tu pêwîstî û xizmetguzarî li nav bajarok nemane. Rizgarbûyên ji erdhejê li ser malên gundan belav bûne. Hejmarek malbat bê pena û bê cih mane. Hewlên vedana konan û vekirina guvaştekên zeytûnan li derdora Cindirêsê tên dayîn. Xelkê herêmê dest bi veşartina termê qurbaniyên erdhejê kirine. Endamên malbatan li gel hev bi xakê tên spartin. Hisên Omer, Rûdaw. Dîmenên gundê Koxrê, gundekî Efrînê ye, gihîştine me. Gundekî wiha naskirî ye ku gelek xwendevan ji wî gundî derketine. Cenazeyên du jinên wî gundî hatine veşartin, şîna wan tê gerandin. Ew cenazeyên dayika Kurd Seyran Henîf Reşîd û keça wê Diljîn Faîq Xelîl in ku ji gundê xwe bi serdan çûbûne Cindirêsê. Lê tu xweşî ji wê serdanê nedîtin. Di dema erdhejê de canê xwe ji dest didin. Îro termê wan bi amadebûna kes û karên wan û xelkê gund hatine veşartin. Ev jî dîmenê veşartina dayik û keça wê ne li gundê Koxê.